Bahçeyên hevselê ku bi bircên Amedê re di lîsteya UNESCOyê de cih digirin, ji bo Bakur cihê herî dewlemend a fêkî û sebzeyan e. Sebze û fêkiyên navdar ên Hevselê her sal ji bo hemû bajarên Bakur dihatin firotin. Lê îsal ji tirsa şer û pevçûnên li Sûrê, bazirgan ji derve nayên baxçeyên Hevselê û sebze nastînin. Ji ber vê jî firotina sebze û fêkiyan ji sedî pêncî kêm bûye. Berê mesela ji wanê datin, li Batmanê datin. Çawa ji heka awkên Sêrtê, ji Mardînê datin. Ana yek naye. Dengê topan falan tên û rêya me girtine. Yek naye vandaran ne çawa bêjim nikarin mal bidin jîkî dinê. Sadece mesela ji Diyarbekirê. Ana yek nawire bere vandaran. Ji ber ku ji derve bazirgan nayên cotkarên Hevselê nêçarin ku sebze û fêkiyên xwe bifirôşin tomarfiroşên Amedê. Vê nêçariyê buhaya fêkî û sebzeyan kêm kiriye. Nemkarin lalî Batmanê mal bişêne ne Sêrtê ne Mardînê. Hatin yani 2-3-4-5 araba, îsal araba me tenê em. Ji xwe bar dike yani dibî li vir bajêr da yani dikana xwe de difirôşî. Ew zî nayê firotan yani. Mesela parman şaka me qasê li vir me 5-6 milyon dedin. Yirmi mesela de ben halê qasê 4 milyon dedin. Baxçeyên Hevselê bi hezaran dönüm erd bi zêviyên xwe yên xet bi xet xemla bircên Amedê ne. Lê niha li ser van bircan alên Tirkiye û tîmên taybet hatine bicihkirin. Cotkar jî di bin siya çekan de hewl didin ku hilberînên xwe biçinin. Du pirsgirêkên sereke yên cotkaran heye. Yek ji ber ku survala bûye nikarin karkeran peyda bikin, a duyemîn jî nikarin sebze û fêkiyên xwe bifirôşin. Ew niha li bendênin ku hikûmet alîkariya wan bike. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amedê.